دست هلاتداریya bavîtiyê û fişara malbatî bûnê. Tiştê ku pêdivî ye em behsê bikin di derbarê koçberî, mirin, gendelî, zordarî, dengavî û kolekirinê takekesan da. Ew koletiya a ku mûvikên jiyana civakî dûrpêç kiriye û ew jiyana a ku di geravê çepandinê de heta dema teqînê de maye û hevgariya rastîn bi temamî wateya vê peyvê ve ew a di ser kotkirina berdewam ji rûmet û azadiya mirov re. û dezgehên ewlehî mîna jî dereke celewkirin û bizdanê ye ji mirov re dimînin. Dewsa ku bibine jêdera aramî û rehetiyê û dezgehên çavdêr têne bikaranîn ji bo serkotkirina jiyana azad bi hevdû re. Tiştê hiştin ku hestin reşbînî bêhêvî û tijandina dijwar encam bidin. Beramberî rewşeke naye guhertin. Ev jî narvîna cemawaran e yên ketine bin serweriya tirs, bizdan û derbideriya serkotker. Di dema ku kanîna mirovê zanyar a efrênerî zêdetir e, ji yê li cem siyasetvanê desthilatdar ve. Ew ê ku bi bihaneyan û sozên xwe nêzî xelkê dike. Bihaneya xwe bi pêwîstiyên şer di çaxê ku pêdivî bi aştî heye û divê mirov ji bo wê kar bike. Bi berzkirina vaca avakirin, lêkirin û rawestandina li ser pêdiviyên mirov ên sereke de. Tevî ku tu sînor ji dayîn û kanîn bûnên mirov re nîne eger kur ser bê rawestan û ramandin. Lê narvîna wan civakan e yên hatine dûrpêçkirin bi cêrgehên qayîm ji ramanê olî. Ji alîkî û girêdankirina wê bi rêxistinên çewser a gelemperva ji alîkî din. Mêjiya rojhilatnavînî hîştibûn bê temirandin û hatin hevdin. Ew mêjî hîştibû ku dîlgirtî dema borî bimîne bi şerên cûmî û netewî û ev hîşt ku tijandina desthilatdarî, rastiya girtin heviyê û malgirtina qezencî heta bêdawiyê cîgir bibe. Li kêlek fişara sermedariya malgirtîger û çêkirina wî ji sîstemên zordar re ji alîkî û mehnegirtina bi azadîkirina gelan ji alîkî din ve ji bo ku armancên xwe yên rastîn yê ku ji bûna wê şer dike veşêre. û ewa hewldana ji hatinên aborî yên yedek li ser hesabê gelan û xwastekên wêne bi rejîmên din yên dikarin rehetî jiyana wek hev û rûmeta wê biparêzin. Di dema ku genderî beramberî rewşa tijandinê ye û her duyan hevdû di dîmenê cengê de temam dikin û ji encamê
تمام بونا هر دوکان و پارچه بونا جواکه و مترسیا بردوامه یه هیدی رادبه تا ببه نیشانا کردهی جوه ویرانیه را اموان نیشانان میزه دکن دهندرن هناسان و جدابونن وینادا بر پالا بونا لسر توریا نفشان و لور فیلسوف کارل مانهایم نفش دانه سیندکه و گو دبیجه ببینه کو هنکان تیگه کومه پیشنیار کربون کو او بهتر ساغلمتره جبو جدا بان کرنا نفشن جواکی جنفشن مالباتی و مالباتن ین بخوینه و دگهین هفدو وکی کومکی جتاکا کسن تمنیزی هفدو اندامان بویرک دیروکی دیتو بون هیجای بناف کرنه ده چارچوه دمک دیار دا اف جیاوازی دنافبرا دگل و رامانان دا با آوائکی به هف کتی و جبو درست کرنا ریویتی که هورتر و گیشتی جناوروکن دیتنان و دنافبرا باف بلاوکن بشیوه که مترسی دار و جمرا نافبر بونا چه بوی دناوا جیهانن ین ناگهن هبدو دیار دکه بخواستنا نفش کو پرده را بکن جسر مترسین فلک خواه تیوی فشارا سروری باوانی و سرطبونن وینا جبر کو چه تشتی نو نای پجراندن و به پیوان سنجی و یل سر رابویه دا تر در باست به جمرا زورنگه که هید هشمندیا آکو تشتی نو ناوه برز دکه و دخوازه تمی روشا هیی وکا خواب منه روشا هیزن کونشوپی ین تکوشینه دکن جبو کورنگ خواب پاریزن ددما هلاتنا هیزن نو ین اوجی به همان وینه تکوشینه دکن جبو خواه ده میدانا سیاسی دا جیگر بکن و لگورمان هایم دبینه کورابونا بیراوریا جیواکی آکو زمینه که جب جارده جوان را یه ببویره و بگیشتی گریدایی چه دکه مینا اره کرنه کی ساز دکه جه گهی بونه که هیرا ددم و جه کی دیار ده ببرزبونا هیزن مورالی و ین راد بن جبو ببنه او بویرا بهتر گربوی و اواد با او ترسا آدکه دل نفشه بریزک آگو هرتنه به همی رنگین خواه ناوه و اینی دمیجی دبنی شانک و شاتی جرجی من روجهلاتا ناوین آباوانی و پتورا ین جگو هرتنو و پیشوه چونه دترسن و به همی هیزن خواه لهم بروی را دوستن اوا راستیا زورنگا به ایشه دناو برا هیزن هیی و رابوی دا و نیشانک لسر گرتنا بوری اندان استاندنه دناو هر دو آلیان دا و بداوی وندابون دبه انجامک دیار بوی و کوشبریا تا کسی بنیاد دبه و به باوری بلاو دبه و افتشت باندورا خالسر
pêvajoya guhertin û rabûnê dike ji ber kelem hene li pêş nûjenkirinê û parastina tiştê nemapgirtê û rizî di jiyanê de. Ji ber ku razan di kurkê demborînê de ewa mindeboriyeke heyî ye û bêzarbûneke ji bo şopandina nûbûnê. Ji ber ku hebûna belaweliyê û xaredestbûnê ji vaca çewserî û reqbûnê re hemî wan hinirên yên Sûdê ji kevniyê werdigirin têk dibin. û mehne dîtin û berzbûna çareseriyê bi xurtî dibû encamekê ji dûrkirin û reqbûnê û dibe ku ne bersivdayîn hişt ku hengeme û pevçûn di nav xelkê de belav bibe. û guhertina civakî tiştekî misûger e divê pêk were piştî hengeme û hevrikiya hevgariyê berva jî tiştê ku man hayîm bi nav kiribû dema dît ku guhertina civakî dibe pile pile çê bibe. Bê pêdivî bi berzbûnên rodanên dîrokî û desthilatdariyên serkûtger zemînekî ji gelên xwe re peyda kir ji bo wan bi rehetî biçewsînin û çi serê hildayî jê bikin. Bê ku dakevin ji xwestekên gelên xwe ve û ev hîşt rêveberiyên gelemper di rewşeke hingemiyê de bin û wêne li ber ve parçebûneke berdewam de biribû. Wêna li ber ve parçebûneke berdewam de biribû ta bi demê re tune nebibin ji ber ku wêranî û şilîbûna heyî di saziyên wê de bi lez dibin talaniyekê ji hêzin mezin re û çavkariya wêna. û hûrgiliyên zehmetiyê yên ketibûne civakan wan hîştibûn ku mîna geriya tîjandî bin yê dibe ku biteqe bi awayeke seyr wê birêva dibe li wêranbûna her tiştî de. Ev celxandina mezin di navbera cemawer û berpirsan de hiştibû ew dîtina ku xelk mîna gerî be tenê li pey fermandaran dikevin. Ava bibe geriyekî bi a serokên xwe dike û pêva bi awayekî kûr tê kirêdan. Lê ku carekê serî hildin an rexne bikin ev tişta ticarî fermandaran guman nakin. An bi çêbûna wê naramin ji ber ku çênabe mirov bi geriyekî ajalî re gengeşe bike. Gel tenê li pêş çavên wana ew geriya fermanber e. Lê eger rojekê ji kiryarên wê matmayî bûn tê wateyê ku bûyereke herî giran roda wisa biryara a dibe bêstandin ewa qirkirina geriye ji ber ku ji rengê xwe hatiye pênasîn derketibû. Ew xuristiya pêdivî bû wekî xwe heta hetayê bimîne. Ev li gor nerîna desthilatdarên çewser in. Ewan serhildanê wekî dîn bûnekê û derketina ji rêya rast bi nav dikin. Wisa pevçûn gor dibe ta her tiştî belav û derbider bike. Wekî encameke ji encamên serkûtkirina zordar
جبر کوری خستنا ستمکاری و گلمپراتی د پرگال و سازین خدا لسر وی گریدانا دناوبرا تا که کسن ین فیری ترس و ازدان و بیباوری بونه دا نخواز او ستمکاریا آدور پیچگیری به تا که کسن ین دناوان دا پیوندین مالباتی هنه و به هفدورا و دست هلاداریه ده پاريزن و آرمان جوانی گشتی پاراستنا دست هلاداریه یه لهمبر به ویا سرکشیا جواک ای ندور و یه دست هلادار حولا چارسریه جبونا و ناکه دباوریا ویدا که او هولدانا وکی مکور هاتنه که جترسا و جگل را و اگر تشتکی خدینه و تیوی او گلک تشتن لگور بر جواندی و پیدوی انگل و دینه به تایبت توف جوانن روناک بیر و دست هلادداری پالا خواه لسر پیروزباهی اولی داتینه جبر کتمی لبهانه اولی جدقن پیروز دگره جیرا ری دوز بکه جبو سرکوتکری و چوسری خبر دوام بکه جبر کوتکلیه که هفجوی هیا دناو برا دست هلادار و میرن اول پیدوین خواه جدقن پیروز دبینن جبو کو کریارن خوین زوردار پیک بینن و اف دق دست هلاداری زوردار قایم تر کر و هشتبو زیده بمینه و وان دقان وی کرنه پاشمایی لسر اول رفتار جیان و جواک همی و بگمان کو زیده بونا کومن مزگین دانه و پربونا ری خستنن اولی نونرتیا پیوستیا بلز دکن جد سهلاداران را جبو خوانو بکن جبر کو اوان دکارن کردین گلان کدی بکن تا د سهلادار غصا بمینن جبر کو کاریبون باورین روانی کار بینن شبو کو ایریشی بکن لسر همی خال و جهن ین دوی بین تنکرن و پارچه کرن میناک جه ترکیا ایران و لنگن خال دوران دا بجه بکن و جواک برای آراگاندنه کنترول بکن جبو سرکفتنا بجارده یا جوان سینوردار بکن و همی آوایان تیکهون دناو به همی آوایان تیکهون دناو خلقه با آوای نرم با آوای به کارآنینا اول میناک هولدانا باندور کرنا اولی یک اوین شوپی لسر جواکا کردی لباشور و باکور کردستانه آرمان جوه که وندابونا جواک اولاواز کرنا هست و بوچونن نتوینه
بانگا جبو جنگê ewa karê desthilatdaran e Rûsya Putin li hember Ukrayna, Tirkiya Erdogan li hember Kurdan li Başûr, Bakur, Rojavayê Kurdistanê. Lê gelo pêdiviya gel bi cengê çi ye? Bihane û armancên wê ji bo gel û berjewendiyên wê çi ne? Tiştê ku zorkarî û gendelî çê dike ewa derbiderî û qerebalixî ye û parçekirina civakan e û rêxistin yek ji alavên wê dûrxistinê di nav takes û civakê de. û feylesûf Thomas Hobbes yekem kes bû yê behsa vê qerebalixiyê kiribû. Lê Aristo got mirov ajalekî siyasî ye, hez dike di nav komeke siyasî rêxistinekirî de bijî û ewa helbet sivîl e. Lê ceng li vir di navbera cemawer û desthilatdarên serkûtker cenga hebûnê ye û bi xwe re encameke nediyar tîne. Naxwe dema serhildana cemawerî bi hêzên din ve tevderbas dibe, bi vê cengê ye di navbera bi vê cengê yê di navbera gel û desthilatê de diqewime û meydana hingemiyê tê veguhîstin û berfirehtir û giştî dibe. Di xwe de parçebûnên herêmî hildigire. Mîna alûziya Sûrî wekî nimûneyekê, wisa cengê nift û parvekirina hatinan awayekî xwînî distîne. Bi beravêtina dîmena şûreşgerî û tevderbasbûnên berjewendiyên herêmî û guhartina wê bi hewldana cemawerî ber ve rewşeke reş û hevgarî ve. û armanca vê yekê ewa parçekirina civakê ye û wêrankirina kokên wêna ye li gel saziyên wê jî. û Farabî diyar kir ku mirov civak heze di xuristiya xwe de û ew nêzî temamiyê nabe eger xwe di civakekê de nebîne. û wêrankirina takes û girêdankirina wê bi talanî. Wêranî û bêzarî ve ewa pêraxistineke e ta têkeve di rewşeke ji belaweliya bêdawî de û herwiha hewldana têkbirina hevgirêdana xuristî di nav koman de û bêguman ku pûrekirina cemaweran bi hêza wê nava ewa nîşana talankirina helestên rabûna wêna ye û gefdankirina pîvanên wê ya civakî ye. Dema Hobbes tekez kir ku perwerdekirin stûneke bingehîn e ji avakirina civaka siyasî a saxlem re û ev ceng bin saya hingemiyê de tenê bersiveke ji armancên aliyên yên ketine cengê dijî hevdû ve. û dewletên yên piştgiriyê wana dikin Sûdê ji vê parçebûna civakê ve li gel penaberiya takesan werdigirin. Tiştê ku şerê takesan dijî hev gurtir dike. Ji bo berzkirina nîşanên şerê hemî li hember hemî. Wisa
ئەوایەن ئەو مرنا تەک جۆر بە جۆر دەبن و ئەڤ jî me dihêle ku em guhê xwe bidin dîrokê û pê bira min ta em wê bibînin ew bosta dagirtî bi şehnaziyên fermandaran û hewildanên wan ji bo her timî serwer li ser xwînên sawîlkeyan bimînin. Wekî ku mirov ti caran huner û avakirin nas nekiribû û negîha be şaristaniyê ta bi nasê ta bi henas ve bala bibe. Nemîna kolan be ji ber ku çand û wêjeya cengê berskirîneke ji wêraniyê re ye bi awayekî rastî û pir bi êşva. û her wiha hewildaneke ji bo livandina rewanê mirov yê metirsiyên girtinhevî û bi serxistinê dibine kelem di pêş wî û mirovahiyê ve. Di dema ku Gulistan dibin rewrewk li pêş gurbûna agirê dadayî de û bibûnbe barankirinê yê ku ji hemî aliyan ve têne bi ser mirovan ve û êş li vir nel rex xweşiyê ye bişopandina bedewbûna cîgehê. Lêbelê banga şaristaniyê û reseniyê bihêztir e ji nihadiyên dirindî ve yê ku desthilatan û dewlemendên cengê û bazirganên çekan ji xwe re wek taybetmendî dîtine. Vegera lireyên zelaliyê û hînbûna çanda jiyanê dewsa fêrbûna mehvbûnê û wêrankirina jîndarên mirovî û xuristî. Tekeskirina li ser gewrebûna jîndar dema xwe bi pîvanên sincîva girê dide û bi erkê xwe radibe û bi vî rengî aştî di navbera jîndaran de li ser bêngeha aştiya mirovî de pêk tê. Standina amadekariyên bi nirx di dema gurbûna girtinheviya nihadî de ji bo parvekirina hatin û desthilatiyê û berzkirina wêjeyekê ji bo aştiyê mîna rastiyekê ji hevjiyana aştîxwaz re serbixîne di nav gelên yên li ser erdnîgariyekê de dijîn bê dûrxistin û sertbûn lê bi girêdaneke cîvakî hemî dîmenên zorkarî û nijadperestiyê di nav xwe de ji holê radikin. Tekeskirina li ser aliyê baş ji mirov ve li pêş biberîkirinên dîmena bizdayî û banga ji bo celewkirina nêrîneka sertiyê û hewildana nêrîka sertiyê û hewildana li jiyaneke din dikeve dewsa wêranî û talaniyê. Ji bo çêkirina serpêhatiya mirovî û belavkirina wê di jiyanê de. Gurbûna van girtinheviyan heta astekê ku naye rawestandin an tûkuzkirin nîşana babidestiya şaristanî ye. Barê wê van aliyên yên pabendî cîgirbûyên mirovî di mafê jiyanê de nabin parve dikin. Lê diçine dûr li cem çavbirçîbûnê û zêdebûna alûziyan û xurtkirina wan li ser hesabê gelên yên derdê vê rewşa xirab dikişînin. Di nav vepêçanên desthilatariya zordar û hingemiya har de û em nevê